Car ji cara rehme li dê babê hazir û guhdîra, nele şeytanê kurê be dîwara. Go cargê dewrêş kî go ço li di mirova bî mêvan. Go ka fêkê vê malê, go wele fêkê me bezîn gûza, bezîn hinara, bezîn hêjîra anî danîn be. Go ne behsa vê fêkî dike, go wele fêkê me ev e. Go fêkî ne ev e birayê min, fêkî fêkê zarogan e. Dera mala zarotî venehebe fêkê mala zarok e. Go xwedê me zarok nînin. Go niho cargê zemangê ez diagê ji xweda bixwaze xwedê ewladiyê bide hewe yekêkê kes be yekêkê kur be. Hûn ê diyê ku do go belê çawa em na dêk belê wele em ê diyêk. Go Rebî se xwe diaş Rebê alemê xwest. Go Rebê alemê li we hat rehmê go keçikî dayekê kurikî dayekê. Go nehmehê wa temam bî ev zarok xwedê dan. Go yê kurê çawa Xwedê da, go pîrga xericî, ji diya xwe xericî, go pîrga dest min nede, hûn ê dest min dî. Go rabî boy wî go bextê Xwedê de ev çi elamet e, here bavî jin axwe ra bû zû ve. Go bin avê xitin navê hespê wa bû zû. Go avêtin afirê axwe ra wî ve. Û go pîrek hatin li diya wî bîje Xwedê ala zîda te ji te re bihêle. Got Rebê alemê barê keremê ezman da vî tifalî. Got pîreka ale male, got hûn şir ve çêno jû ve têno lalî vale, hûn çira napirsî li hal û delîlê me tifal e. Got Rebî se xwe ya Rebbil alemîn em ê çi kî û em ê çawe çi kî. Got Rebî bin avitina xwe ra bûzû ve. Got bû got bûzû herê bûzê min o bûz heşîno nedane min cotigê pehîno wele en nemir sax bi ez ê li te di du sol zêrîno di bizmarê mirarîno. Got hespî def avêtê got danî re xafirê xwe ve got bere çêrî. Got heta bî sehar rabîn ser xwe fetkîgê ev sebiyê hew destpîçkê ve yê çûyî madga domama xwe ve. Got birê wî rabî ser xwe, got birê min, me got tu ev zaro zir bibin, be zewacê bikeve, em û xwe diyê ku do te çawa şêvî dev saliyan yekiye madga fe zaroga me de. Got dê û babê kurdî got birê min xwedê me hoyî jî nîne, me îca hoyî jî nîne. Got rabî nûbel bergirtin ez gorî. Fekê eyne dîsa zaro girî fekê fişfişa di zaroganan madigê de tê. Welî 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 ev zaro zir kirin û mezin bîn û û kêş zewacê hatin û goyek hat bî xulamê babê keçikê. Got Xwedê ez ê bi xulamê te lê belê tê keça xwedî min. Keçikê pî nizane û ferxû jî pî nizane. Heta saliyê didwa mane wa got wele divê tu vêca bidî min. Got Xwedê di ew pismamê xwe ji keçika pî ve dilê wek sehe Xwedê em nikarî bidîn te. Rabî serbêr gêtiye xulamê wî û Ferxû Sitî dîsa sohbet gêtin wan pêk ve û ew serbêrê Rabî xir kir got Xwedê em nabi şivanê te û çû. Rabî boy keçikê danî keçikê û Ferxû ji Rabî se xwe enirî. Enirî ço bûzû anî û mana jê re soz da gotiye ez ê solê zêrîn te do bizmarê mirarî. Got hespê xwe anî û got sol kir û bizmar kir û û golî sar bî û qesta mala xalê xwe kir. Got ço got berfê lî kir, got berê berfê berfa sera Got û negire daligan û nihîlan û berbera. Ferxû rêwingîn ye yê çi malê xala. Got Rebê alemê ezman da vê berfê, got ez ê berfim berfa sera, ez dermanê nexweş û birîndar a. Got ez ê girê dûlig û nihîn û berbera. Got nexweş û birîndarê pî te rabe bila serê şû erdê ranebe. Got bila ewilê ferxê malê be. Got lîvetir ço, got letavê da dinyayê, got bî qebqeba kewa, got rabî stirhana avêt kewa ji. Gogo kewî herê kewo kewo nikê li soro nikê li zero. Ez ê bake bê te bide be şîr û xincera. Çira tu xebera dî jingê va camêra. Go wele kewê ji xwe ker kir û lî vetir ço. Go dimê kewa gêt şer. Go yekê bakir herê mê kewê hey kura goyê hejdeviya tu guhayê tam û tigil be vedayê. Got ez bi kewa rengîn e, ez salê sih û sê ferx hatîne lê ferxê te bi yê neştir e bi. Ferxû sar bî ço, ço silam elê elêkum eselam, ço mala xalê xwe, ferxo te xêr e, got xwedê ez a hatî vê dê, ez a enirî. Çend midekê ma wê de heta heyva wî temam bî temam nebî dîsa zivirê hatine domama xwe. Fetiyê domam hîn nezewiciye û rêştin wê de û sohbeta xwe girtin û got Rebê alemê barê keremê got piştî em neguhê ku do rabî di aş Xwedê xwest wê de ferxûn mir û stêtkê ji piştî wî mê nekir û dibêjin niha her du negihane yekbî ku zavayê axretê ne. Cêrga min ço deştê ez û dê babê xwe û hazir çoyî biheştê.